Roja yekê ji konferansê sedsaliya peymannameya Lozanê li vê derê li Lozan birêve diçitin. Ji bo Kurdan peymannameya Lozanê diyar e ku Kurd dibêjin sedema binpêkirina mafên Kurdan di her çar welatên serdestên Kurdan de heta niha jî yek ji wan ya sereke ev peymanname bûye. Ji ber ku ew mafên Kurdan yên ku di peymannameya Sîverê de hebûne hatine binpêkirin. Li gorî wan lêkolerên ne Kurd di panelê yekê de behs kirî Smaîl Beşikçî bîtin, Profesor Liam Anderson bîtin behsa wê çendê dikir ku di peymannameya Lozan de pêkhateyên di cografyaya welatên Kurd ser de dabeş bûne, mafên Kurdan nehatine parastin û behsa yek dewletiya yek netewayetî dihête kirin. Li Iraqê bît, li Sûriyê bît, li Îranê bîtin yan li Tirkiya bîtin. Lewma jî Kurd piştî sed sala jî hîn hem evê peymannameyê bibîr dînin hem jî dixwazin ji raya giştî re hinek nameyan bişînin, peyaman bişînin. Ezîz Kalo endamê komîteya rêkxera evê konferansê niha li gel me. Kek Ezîz gelek spasiya te dikim. Kek Ezîz hûn çi dixwazin ji raya giştî ya dunyayê re ya Kurdî re di rêya evê konferansa van her du roja de bigihînin? Spas kek Zinar, em spasiya wekî û peşdarbûna hewa jî îro li vê dê Lozanê. Îro ji ber çi em li vê dê Lozanê rûniştîne ji ber ku em ji bîr nekin berî sed sala û heta wek îro em ji cîhanê re û ji dinyayê re xelkê re bêjin Kurdistanê ser xaka xwe bibînin, Kurdistanê bimînin. Ev sedê salan e tê cînosaydkirin, tê îbadekirin li her çar parçeyê Kurdistanê em bêjî li Sûriya, Iraq, Îran, Tirkiyê. Em ji wan re bêjin îro niştina me li vê dê gelek partiyên Kurdistanî jî îro li vê dê ne û kesê hemî cîhanê îro li vê dê peşdar in ji bo sedsala peymana Lozan te dît 23 de bî hat parçekirin. Ya muhim cem e reya giştî re em bêjin em Kurd li her şa parça pêşerojê daxwaza me yê çi be? Em çi em reya giştî re bêje ino Kurdistanê bimînî ser xaka xwe. Kurdistan çiqa peyman û parçekirin çêbin em ê ser xaka xwe bimînî weke Kurd û îro li vê dê wek nûnerêtiyên partiya nûnerê Mekteba Serok Berzanî jî îro li vê dê hazir e û Partiya Yekîtî Nîştimanî Kurdistan û partiyên Kurdistanî tevahî Rojhelat û Bakur hemî îro li vê dê peşdar in û gelek kesên NGO rêxistinên Kurdî jî li vê dê pir hene em bêjin hazir li vê dê û ya herî giring cem e em reya giştî re beyanekî pêşerojê.